Aîle ev nas dikin, bi dost, bi nav hev nas dikin, bi di nava xwendinê de hev nas dikin. Qîmetê didin hev jî. Girêdana we çawa bû? Ji hev hezkirina we çawa bû? Kurdên Sovyetê we ji hev hez dikir? Yanî hûn ewqas girêdayî hev bûn? Ez te re bêjim, em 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 ronakbîr destekê bûn. Belê. Desta me ronakbîra cuda bû. Hinekî çavreşiya me jî hev re hebû. Me çavreşî hev dikir yek gelek pêş keta nivîsara xwe da xwendina xwe da. Lê bi giştî wa bîna me hev derdiket em xerîbiyê de bûn. Evê em nêzîkî hev dikirin. Û We piştgiriya hev dikir? Pişta hev digirt? Belê cî. Eger tiştek bihata serê Kurdekî. Belê belê. Pişta hev digirtin. Ase. Ase me pişta hev digirt. Mamoste tu programa me navê wê ezmûn e, tecrübe ye. Tu jî temenekî dûr û dirêj di nava nivîsandinê de derbas kiriye, dîrokzanî, tarîx nivîsandiye. Gelek maşallah gelek pirtûk te, gelek berhem nivîsandine û belkî gelek berhemên te jî li ber çapê ne. Belê. Kesayetiya herî ku navê Kurdan li Sovyeta berê berz hişt, bilind hişt. Belê. Kî bûn ew kes? Ez te re bêjim. Ew ew nav. Yani dema tu behsa Kurdên Sovyetê bikî. Belê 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 belê. Tu wan weke nimûne bînî bibêjî. Belê belê belê. Ewana ewana rêberê me bûn. Me bi wan riya xwe dît, me me bi wan xwe li kurdzanînê girt, me bi wan xwe nivîskariyê girt, me bi wan xwe dîrokzaniyê girt. Ewana navine pîroz in bona me. Ewana rêvekirê me bûn, bingedarê çand û edebiyata me û bingedarê kurdzaniyê bûn. Û ez dikarim navê wana yek û yek û bêjim Erebê Şemo û Heciyê Cindî û Qanatê Kurdo, Casimê Celîl, Emînê Evdal, Cerdoyê Gêncû. Te du nifş te du nifş dîtin. Belê. Nifşa Casimê Celîl te dît. Belê. Te nifşa Erebê Şemo dît. Belê. Te Hecî Cindî dît. Belê. Qanatê Kurdo. Belê, belê. Te ev nifş Emînê Evdal. Emînê Evdal te dît. Û Cerdoyê Gênco. Te Wezîrê Nadirî. Wezîrê Nadirî te dît. Te te Nado Maxmûdo min dît. Belê. Te radyoya Yêrîvanê Belê, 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 dît. belê. Te Belê, belê. rojnameya. Roja vekirina wê de ez pê ve hatim girêdanê heta Te di roja vekirina Radyoya Yêrîvanê de hebûyî? Erê, erê, meha çile sala 50 50 de vebû. Çawa bû, rojeke çawa bû vekirina roja? Roja wê ya Radyoya Yêrîvanê. eynî roj nayê bîra min. Na, yanî hesteke çawa bû? Kurdên Sovyetê cara yekemîn dibin xwedî radyoyekê. We gelek şabûn. Li hemû dinyayê kurdan li wan guhdarî kir. Belê, belê, belê. Tu zanî çawa destpêkê de 15 deqe bûn û pişt re hêdî hêdî dirêj kirin kirin nîv saetê. Û pişt re Barzaniyê Nemir 56 de hat Ermenistanê çû Moskvayê balseroka berpirsyara got zemanê radyoyê dirêjtir bikin. Barzanî Nemir Barzanî timê timê gudarî daye ser radyoyê. Timê wextê hela hêt hatibû Azerbaycanê 47 da Dawa wê yekê dikir digot dengê me cîhan nabeyê. Dengê Kurda û Kurd xwe xwe jî dengê xwe nabeyên. Û kirin saet nîvekê bi biryara Polîtbîroya Partiya Komûnîst da bilê çawa eva eva 57 da yani wa 57 da texmîna min çêbû. Kirin saet nîvekê û ser kana ewa navîn. Belê. Ser pêla navîn wekî devre jî. Derveyî Rûsya jî, derveyî Belê, Sovyetê belê, jî. belê. Rojhilata nêzîk û navîn. Hesteke xweş bû. Gelek, Bêguman. gelek, gelek. Em gelek serbilind bûn û em ronakbîr hema beşdar Te bi dibûn. xwe tê de çi kar dikir di radyoyê de? Min, min werger dikirin. Min nûçe, nûçe dinivîsîn. Min paşê îra hêdî hêdî şirove dinivîsîn. Hûn ne serbest bûn ne weke ku dihat xwestin. Yani hinek Yani me qanûn û qaîde hebûn mecbûr bûn hûn wan biparêzin. Erê erê me em ew diparastin lê bona çand û edebiyet û xizmetkarên wê me çi Ti astengî tune bûn. Erê erê asteng tune bûn. Rojname jî te dît. Rojname jî vekirina wê min dît. Ew jî eynî salê de 50 50 de vekirin. Rojname Riya Teze û eynî dawiya eynî salê de. Nûçeya min a ewlin, rûperê ewlin de yeke biçûk nûçeyeke min derket. Ez î de firîm ezmana. Çend salî bûyî mamoste? Nûçeya te ya yekemîn di rojnameyê de derket. He, ez Ciwan bûyî? 21 salî bûm. 21 salî. 21 salî bûm. Îja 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 min nizanbû navê wezîrê eşûr rojnameyê de. Ew me re şabûneke gelek. Yekemîn car bû. Yekemîn car bû. Îro pişt re 58 de îda nivîsarên min weke weke nivîskar yê yên edebiyata bedew berhemên min derketin. Min got te du nifş dîtin, nifşê wan kesayetiyên ku me behsa wan kirine û nifşê niha jî tu dibînî. Yanî te şans tu pir bi şansî ha. Gelekî. Tu pir bi şansî ku te du nifş dîtin. Du nifş min dîtin erê. Belkî tu nifşê sêyem jî bibînî. Hêvî dikim temenê te dirêj bê tu gelek kesî. Tu tu cudabûneke çawa dixî navbera wan? Yanî nifşê nû bi rastî weke ku tê xwestin di warê rojnamegerî, di warê nivîsandin û di warê edebiyat û kultur û wêje de nifşekî serkeftî ye mamoste. Ez te re bêjim. Nifşê yekem. Gora tecrûbeya te, li gora dîtina te vekirî ez dixwazim. Nifşê yekemîn çimkî ronakbîrê me hindik bûn ser ser tiliyên desta dikarî bijmarta. Evana xwe hemû tiştî girtin. Her tişt kirin. Her tişt. Her tişt. Di hemû warên warên kurdîtiyê û çand û edebiyata kurdî xwe ew dikirin çimkî kesekî din ne tune bû ew tişt pêk baniye. Lê nifşa duyemîn salên 50 de çêbû. Belê. Evê nifşê îdî her kesî ciyê xwe dît. Yanê gorî zanînên xwe, gorî hereketê xwe îdî weke berê ev bêje xwe bela belayî nekir. Tarîx dinivîsand, helbest dinivîsand, stran digotin. Stran jî digotin. Belê belê. Gelek nivîskaran di radyoya Êrîvanê de stran jî digotin. Belê heyê stranê mesele nivîskarekî me yî hêja bi pir hêja min navî ya bîr kir bigota Amedê Mîrazî. Ew stranbêj bû jî. Kes tune bû her kar mecbûr bû her karî. Belê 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 belê. Hemû kar dikirin, hemû kar pêk danîn. Çimkî kes tune bû ew kar pêk banîna. Îja pişt re hêdî hêdî eynî eynî şaîr îja peyda bûn. Şaîrên ew eynî nivîskar yê prosayîş, eynî dîrokzan pêş de hatin. Îre her kes bi ewa xwe. Warekî de. Warekî ku tê de pispor be. Kûr bû. Bû pispor. Bû pispor û kûrbûn tê de çêbû. Nifşê nû çawa dibînî? Nifşê duyem. Ev nifşê ku em niha. Nifş niha niha dijwar çêdibin. Yê Sovyetê. Sovyetê de hinkî zehmet e çêbûna ew. Yanê Alîkariya dewletê nîne. Kes tîne wan bicivîne hev. Kes tine wekî wana ew bike wî çaxî dewletê guhdarî dida dezge û dezgên çanda kurdî vedikirin. Radyo û û rojname û pirtûk çap dikirin. Ê niha pirtûk salê pirtûkekê çap kirin. Ji ber ku her dema behsa nivîskar yan rojnamevan yan jî kesayetiyên Kurdê Sovyeta berê dibe çend nav hene em wan dibîsin. Em navên nû nabîsin. Kesên nû nabînin. Ciwanan yanî ez di nava rojnamegeriya Kurdî de kar dikim kêm dibîsim kêm dibînim. Ez bêjim ew Ew girêdan hat, hat birînê. Ya nifşiyê berdewambûna ew ê nivîskariyê berdewambûna kurdzanî hat birînê, hat qutkirinê. Îde yê yê berê hergê yê zêndî mane, hinekên weke min zêndî mane, mane yê yên dinê yê nû Nifşê nû em dengê wan nabîsin. Peyda nabin. Yanê belkî Hunerê wan heye lê rê tune, meydan tune. Dema hûn di radyoyê de bûn yan jî di rojnama Riya Teze de bûn. Belê. We dizanîbû ku kurdên din jî hene li we guhdarî dikin yan jî we dixwînin? Belê. Xebera we jî hebû ku kurdên Sûriyê yan jî Rojava yan Rojhilat yan Başûr yan Bakur li we guhdarî dikin? Salên 50 de îdî em Agadar bûn ku li derê din Kurd hene li we guhdarî dikin? Belê, wekî guhdariya me dikin Kurdistanê. Cara yekemîn te Kurdên ne Kurdên Sovyetê te kengî dîtin? Ne Kurdên Sovyetê. Dîsa salên 50 bû, nîveka salên 50 da bû. Di pênciyan de. Erê, erê, erê. Weke. Em bêjin du sê ciwan hatin, yê Sûriyeyê bûn nayê bîra min, yê kî derê bûn. Kurdekî me yî ji ji malbeta Qazî Qazî Mihemed hebû, Rehîm Qazî li Bekuyê hebû hat mêvaniya me, me ew dît. Ji we re çawa dihat dema ku we Kurdên din didît? Wey em gelek şa dibûn. Me îda îda wextê Kurdê dinê dihatin me re def û dawet bû, me re şabûn bû. Gele lawikên me hildidan digerandin dibirin gunda, îca peşer jê dikirin kêf. We xerîb nedidîtin ew Na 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 na. Yanî we beşek perçeyek ji xwe didît, beşek ji xwe didît. Weke birê xwe. Weke birê xwe. Mamoste sal derbas dibin, tu zanî temen, tu pê nahesî, tu hew dît Tu ciwanî lê tu hew di çavê xwe digirî û vedikî tu dimeyzînî ku Belê belê. temen derbas bû. Belê. Tu pê dihesî ku temen derbas dibe û tu pê nahesî. Ez ez pê dihesim û ziravê min diqete. Çima? Ez ez divê wekî ew tiştên min ber xwe danîne min hetanî de pirtûkê min niha hatine çapkirinê bi giranî yê edebiyata berhemên edebiyata bedewî Belê. em bê serhatî çîrok û û kurteroman. Û wergerên ji ermenî yê nivîskarên ermenî, zanyarên ermenî, zanyarên rûs û û yên yên ser dîrokê, yên ser çand û edebiyata me. Gelek berhemên te hene hîn li bendê ne ku werin çap. Belê belê ez vana ez vana evana be evana gi bendê ne wekî ki Tê çawa van biqedînê? Weke deh, panzdeh kitêb, pirtûk. Tê çawa biqedînê mamoste? Ez nizanim. Û kitêba bîranînên min wekî ki ez. Tê bîranînên xwe bîreweriyên xwe jî binivîsînî. Belê belê. Wekî berhemên min e edebiyata bedew yê nû. Mamoste te behsa bîrewerî. Wekî wek têra sê çar cilda dikin. Belê. Eva ne pesindane eva rastî ye. Û te û xebateke gelek Serfirazî li ber min e, wekî ez nemirim zû ez bi cî bînim pirtûka ser jiyan kar û barê Barzaniyê Nemir li Sovyeta berê. Dokument hene li cem? Belê belê min pir pir dokument. Yanî dokumentên ku heta niha nehatine belavkirin. Ez niha te re bêjim. Ez niha te re bêjim. Gotin nek tenê heyîna dokumentan e lê Tu wan dokumenta tu gelo çawa dikarî bidî axaftinê, çawa komentar bikî, çawa şirovekî. Ez wek dîrokzanê Sovyetê ez dikarim van tiştan mak bikim. Ez te re bêjim Barzaniyê Nemir wexta sala 56 hat Ermenistanê heta niha bi şaşitî dibêjim 58 58 ew de vegeriya Kurdistanê ew vegeriya Vegeriya Qahîrê, Qahîrê jî çû Kurdistanê. Çû Bexdadê, Bexdadê jî pişt re çû Kurdistanê. Barzaniyê Nemir wextê hat Cercerîsê Hadiyê Elegezê geriya nava Kurda de piştî çûyîna wî ya geleka û wê jimarê de xwişka min Cercerîsê mêr kiribû ew gundî qesidî Barzaniyê Nemir geleka navê kurê lawên xwe kurîn Wextê nû çê dibûn dadanîn Barzanî. Niha gundê Cercerîsê, Elegezê, Pampê wan gunda de heta bîsî Barzanî hene. Kurdên Sovyetê cara yekemîn.